Ji Şehbayê ev dem hemû demên we xweş bin, temaşvanên me yê hêja û bi rûmet li her cih û devera gulê dimînin ji bo we hemûyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we ya Dengê Şehbayê dîsa mêvanên mala we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser roja heştê Adarê ango Roja Cîhanî ya Jinan rawestin. Gelo sedemên sereke yên guhêştine ev roj, roja heştê Adarê weke Roja Cîhanî ya Jinan were pejirandin çi ne? Armanc ji roja heştê Adarê çi ye? Di herikandina dîrokê de heta roja îro jin rastî çi astengiyan hatine? Jinên cîhanê bi giştî û bi taybet jinên herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê çawa xwe rêxistin dikin û bi taybet piştî lidarxistina şoreşa nozdehê Tîrmehê rewşa jinan li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê bi çi rengî ye? Ev mijar û gelek mijarên din girêdayî roja heştê Adarê em ê îro di xeleka xwe de ji bernameya we Dengê Şehbayê nîqaş û guftugo bikin û temaşvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê beriya ku em dest bi diyaloga xwe bikin em ê mêvanên xwe we bidinasîn. Îro li gel me du mêvanên me yê hêja û qedirbilind hene. Mêvana me yê yekemîn Zaxocan Hisên, mamosteya jineolojî, mamoste Zaxo hûn bi xêr hatine. Her wiha em bi xêrhatina mêvana xwe yê duyemîn birêz Rîhanê Elo ew jî berpirsa rêxistina Kongre Star li Şehbayê, birêz Rîhanê hûn jî bi xêr hatine. Destpêkê em roja heştê Adarê hem li mêvanên xwe yê hêja û ezîz hem jî li temaşvanên xwe yên hêja û qedirbilind pîroz dikin. Em ê diyaloga xwe ji gel birêz Rîhanê de dest pê bikin. Birêz Rîhanê niha wek tê zanîn her sal roja heştê Adarê çalakiyên cûr be cûr ji bo vê rojê tên lidarxistin. Mirov eger bixwaze têkeve kurahiya vê rojê, gelo çima taybet roja heştê Adarê weke roja cîhanî ya jinan hatiye pejirandin? Sedemên wê sereke çi ne? Kerem kin. Destpêkê em jî bi xêratinê we dikin, xêratinê temişvanên me yê hêja dikin. Yanî destpêkê em carekî din em dixwazin pîrozbahiyekî bi nirx û bi taybet bişînin ji hemû jinên ku ked didin, ji hemû jinên ku tekoşîn dikin ji bo mafê xwe bistînin. Bi taybet di nîzikbîna vê rojê de yanî em jî îro weke jinên ku di hundir Şehbayê dimînin, jinên Efrînê û jinên Şehba xwe bi rêxistin dikin, em rojekî pîroz û bi nirx dibînin. Ji ber di dîrokê de heta rojê îro jî her tim tekoşîna jin bê navber hat meşandin, hat berdewamkirin. Kedek ku berdêlên mezin hatin dayîn ji bo bidestxistina mafên xwe, ji bo bibe hêza sereke di hundir cîhanê de û bi taybet di hundir civaka giştî ya cîhanê de. Ji ber em dibînin îro eger em dîroka wê hinekî dikefin dîroka wê yanî zaten di yekemîn em bibîn Di civaka xwezayî de heta rojê îro de her tim yanî dîrokeke tijî em bibîn pevçûn tijî yanî serhildan û berxwedaniya jin tê de hebî. Yanî di dîroka yê nêz de herî zêde berbiçav yanî weke rojek hatiye îlankirin ji roja cîhanê ji bo jinan ji bo jinên Berxwedêr bi taybet di sala 1857 de ji ber ku di wê salê de me bên grûpeke ji jinên ku di hundir Amerîka de yê bajarê New Yorkê de dijîn di kargehekê de kar dikirin. Ji ber di gorê karê ku didan meşandin kêleka wê me bên sîstemê ku wê demê hukm dikirin Nedihêştin ev jin mafê xwe bi temamî bistînin. Yanî di beramberî mêran kar dikirin lê ama heqê destê wan kêmtirî wan bî. Ji ber vê yekê jî yanî van jinan serhildan kirin, xwestin ku mafê xwe bixwazin. Grevên ku dan çêkirin yanî wek protesto dan çêkirin li hember va sîstemên, va kesayetên ku naxwazin ev jin bibin xwedî maf û xwedî heqê xwe yanî yê rewa bistînin. Yanî tiştê ku bûyerê ku hatî qewimandin yanî însan jê dêşe. tê jî ew jî li beramberî vê tekoşîna we van, ve serhildanê van, ve jinan, ve çalakiyên van biyara şewitandina van jina hat ew kirin. Deriyê kargehê li ser wan jina yê tekstîlê hat girtin û ev jin bi giştî hatin şewitandin. 129 jin yanî Di wê kargehê de. Di wê kargehê de bîn mûmên azadiyê de yanî di wê demê de bîn mûmên û çirûskên ku şewitîne ji bo ku mafê xwe bistînin. Lê yanî ev bûyerek ku hatiye çêkirin di wê demê de heta rojê îro jî em bibîn çalakvanên jin, yanî însanên kesayetên ku dixwazin ji bo mafên van jina tekoşîn kirin di wê demê de jî û di pir cihên dîtir de jî hewl dan ku jin bibin xwedî statû, bibin xwedî em bibîn berhemekî ku kanibin îdiayê mafê xwe bistînin. Ji ber vê yekê jî bi pêşengtiya Clara Zetkin jina çalakvan, Yanî xwest ku ev mijar bibe mijarekî di em bibîn di rojevên siyasetê, di rojevên em bibîn saziyên ku eleqedarî mafên însanan, mafê mirovan dikin. Ji ber ev yanî ev mijar kir mijarekî sereke û tekoşîneke wê bê hember tabî tekoşîneke bi yanî bi hezarên jinan dan meşandin. Yan rastî jî em demê em ev bûyerê ku berî vê niha em bibîn bi sedsalekî zêdetir hatiye meşandin lê ne em bibîn gava yekemîn e li hember jin. Ji ber ku di dîrokê de heta rojî îro her tim jin rastî em bibîn şikestina hatiye, jin rastî tecawizê hatiye, jin rastî mafxwarinê hatiye. Li hemberî wê tekoşîneke dayî meşandin û heta hewl daye ku heta rojê îro jî xwe îsbat bike. Lê em bibîn di sala 1910 de di wê demê de jî weke em bibîn cara yekemîn e weke bi resmî hat diyarkirin ku rojeke netewî ji bo hemû jinên cîhanê weke rojeke cejnê. Piştî wê bûyerê bi 53 salan. Erê piştî wê bi demekî dirêj jî yanî ev tişt hat meşandin. Yanî zatê jî em jî weke em çawa binirxînin ya em têrî nake. Lê ama li gorî wê demê li gorî ew ê hev hewldaneke ji bo hinekî zêdetir yanî di balê cîhanê giştî û balê hemû civakê were vekirin ji ber ku hir û yanî em bibîn hêmaneke esasî ji civakê heye mafê wê tê xwarin ew jî nîvê civakê temsîl dike. Ji ber vê yekê jî ev em bibîn wek bê çav vekirinekê hat çêkirin û çavdêriyekî ji bo kesên ku dixwazin ev maf yanî ji ber ku mafekî maf tu bi xwe distînê maf natê dayîn. Ji ber vê yekê jî ev yanî ev hereketa ku çêbûye di wê demê de heta rojê îro de hişt ku çavê dinyayê were vekirin ji ber ku hîn zêdetir di roja me û îro de jî yanî jin bibin xwedî heq û yanî li gorî heqê xwe karibin yanî bibîn ew ê migehîn û yanî tiştên migehîn ku wan tê der bigirin dest. Belê. Birêz Rîhanê niha wek we qalê kiriye bûyera ku qewimîye demekî di kargehekê de ji bo ku jin mafê xwe bistînin çalakiyekî protesto dane destpêkirin. Lê di encamê de jî kesên desthilatdar di wê derê de xwe li hemberî wê ranegirtine. Dane rabîne ew kargeh şewitandine di encamê de 129 qurbanî ji bo azadiya xwe bîne qurbanî. Niha bûyer bi awayekî fermî yanî di nav netewî de heştê Adarê kijan salê bi awayekî fermî hatiye pejirandin? Zate me gavê jî da xuyakirin di sala 1910 de weke rojekî yanî di wê rojê de di wê salê de bi fermî hev roj hat diyarkirin ji bo rojeke fermî ji bo jinên di hemû jinên cîhanê de weke roja jinên cîhanê hat diyarkirin. Lê em dikarin dîsa bêjin yanî me me destpêkê jî got yanî ev roj yanî têr roj têrî jin nake. Yanî têrî nake ku em bibên ev roj bî roja em bibên mafê jin destxistina mafê jin ji ber ku yanî êrîşên û pîlanên ku dijmin û kesayetên desthilatdar û sîstemên desthilatdar berdewam kirine di dîrokê de heta rojê îro de û li hember van sîsteman her tim tekoşîneke hat meşandin. Lê bi gor şert û rengên em bibînin her demekê her sermayedarekî de yanî bi rengekî tekoşînek hat meşandin. Em dikarin bêjin yên em bibîn ji dîrokê de heta rojê îro de tevgerên ku çêbîne hin di alî em bibîn bandoretên ku li ser jin hatine meşandin bi taybet di alî em bibîn mitolojî de, di alî dîn de, di alî em bibîn felsefê de, di alî em bibîn herî dawî jî sîstema kapîtalîst de her tim xwestin jin em bibîn kesayetekî yan jî em bibîn çîneke civakê were pişavêtin. Yanî were rûlê we were tunekirin û ji holê were rakirin. Ji ber vê yekê jî yanî li hember van yanî em bibîn van bûyeran û van sedemên ku hêştina jin her tim talî bimîne yan jî em bibîn di dereca duyemîn bimîne berxwedanekî hat meşandin. Bi taybet yanî em dikarin bi nav bikin hinek tiştên ku me re dikarin bi nav bike. Yanî demê ku di Ewropa de jinên ku zane, jinê ku zanabûna wan di alî xwezayî, di alî tibê yanî pijîşka xwezayî de, di alî ku ev wek jinên zane dihatin naskirin. Bûyerekî qetil'amekî mezin serî wan çêkirin, bi hezaran jin dan kuştin bi navê niçîra ceziyan. Yani gotin ev jin karê xirab dikin, karê sihirbaziyê dikin, dixwazin civakê xerab bikin. Bin vî navî de her tim xwestin yanî em bibîn rengekî rengê jin ji rastiya wê heqîqetê wê biguherînin û weke rengê ku dixwazin li wê perçeyê li ser jin lê bikin. Ji ber vê yekê jî di heman demê de demê ku olên ku derketine, olên yekxwedayî, di olên di olên ku di bi taybet di herêmê de derketine her tim hewldanên wan hebîn ji ber ku xwestin bi rengekî jî her tim jin biparêzin di min yanî em bibîn di di bin navê edet û teqalîd de bin navê heram e bin navê em bibîn eyb e her tim ji ber ku ji bi taybet di hundir ola îslamî de zêdetir ev tişt hat pejirandin weke rola jin ku tê xwestin sereke bilî zêdetir civakê de her tim rola duyemîn jê re hat dayîn. Meselen di şer de em bibîn di di jiyanê de di ciyê biryar dayînê de di her rengekî de her tim rolê jin yê dawî bî. Di heman demê de yanî di riya em bibîn felsefê de ji ber ku di sûreta wê jin di hundir felsefê de reş kirin weke kesayetekî ku bê nirx di hundir civakê de hat dîtin kesayetekî ku yanî ji ber xerapiyê pêş dixîne yanî di Teşrûveyên felsefeyên ku di wê demê de heta rojê îro de hatine meşandin ev tişt hat qewimandin. Di heman demê de yanî em bibîn rewşa herî xerab za ku ya ku jine jiyan kiriye di sîstema em bibîn derketina sîstema kapîtalîst de û ev tişt zata bûyerê dawiyê ku hatiye qewimandin di bin saya vê sîstema û vê em bibîn sermadayerê ku li ser me hatiye jiyîn. Ji ber vê yekê jî yanî em dîsa dawiyê de em em dixwazin vê derê dîsa carekî din bînin ziman. Yanî ev hemû hewldanên ku hatine çêkirin li ser jin ji bo ku jin ji rastî û heqîqet û cewherê xwe dûr bikeve yanî negihiştin armancê xwe ji ber ku tekoşînekî bê dawî ji milî jinan de hat meşandin. Belê. Birêz Rîhanê niha ji hêla kê ve ev roj bi fermî hat pejirandin? Zaten ji hêla em bibîn Netewên Yekbûyî Cemîyel yanî Cemîyeta yê Netewên Yekbûyî ya Umma Muttehîdê de hat fermîkirin. Weke rojekî bi pêşengtiya tekoşînvanên wek jin Clara Zetkin ev roj hat pejirandin. Belê baş e em ê herin gel Mamoste Zexo. Mamoste Zexo birêz Rîhanê qalê kirî bûyera ku qewimiye li New Yorkê di encamê de ev roj di salê 1910 de bi awayekî fermî ji hêla Komeleya ya Giştî ya Yekbûyên Netewî hatiye pejirandin. Mirov eger hîne zêdetir here yanê têkevê kurahiya dîrokê birêz Rîhanê ji hinekî wek dibê ronahî anî ser astengiyên sereke yên ku di piştî civaka xwezayî Civaka ku ji Mezopotamya de dest pê kiriye, piştî wê yanî 5000 sal in jin her tim rastî astengiyan hatî. Mirov eger bixwaze hinekî wê astengiya bînê ziman, piştî wê jî em ê werin yanî piştî bûyera heştê Adarê rewş gihiştiye çi astê. Hûn çawa wê dinirxînin? Di destpêkê de em heştê Azarê 2024 an li tevahî jinên têkoşer, jinên ku kedê didin, jinên ku berxwedaniyê dikin, jinên ku li hemberî ev jiyana zehmet di astengiyan de rû bi rû dimînin, em pîroz dikin. Û di heman demê de em hêvîdar in ku heştên Adarê yên li pêşiya me jin gihiştibe asteke ji roja îro bilindtir, asteke zanebûnê, asteke ku bi rastî jî jin li jintiya xwe xwedî derkeve. Ji bo ku yanî bûyera heştê Adarê her sal em vê bûyerê bi bîr tînin, her sal em rêze çalakiyan ji bo vê bûyerê li dar dixin. Lê ema her sal jî ji me tê xwestin ku em carekê dîroka jinê di ber çavan re bidin derbaskirin. Carekê em yanî bifikirin jin di çi qonaxan re derbas bû heyanî ku em gihîştin roja îro. Ev jî pir girîng e ku jin rastî jî xwedî li xwe derkeve, di heman demê de li cewherê xwe yê rastî vegerê. Bûyera heştê Adarê yek ji bûyerên pir. ku di ser jinê re derbas bûnin li seranserî dîrokê. Yanî mirov pir jinan dikare bîne ziman ku weke wan 129 qurbaniyên an jî jinên ku bûne qurban bîne ziman. Sê xwişkên Mîrabel mînak in. Her wiha mirov dikare bêje mînakên ku di şoreşên me Kurda de pir derketine mînak in. Rindêxan mînak e. Em bêjin em dikarin bêjin Edûl mînak e. Pir çîrok hene ku tê de jin bi rastî jî tundî li ser hatiye meşandin an jî mafê wê hatiye xwarin û bi bi mirinê re rû bi rû mayî. Tabî berxwedana jinê dîrokeke dûr û dirêj e. Mirov yanî hema di çend wesfan de, di çend gotina de nikanê bînê ziman. Lê ema em dikarin yanî wek mînak bidin an jî em dikarin bi bîr bînin vana tenê bi bîr anîn. Yanî ji piştî civaka xwezayî an jî dema ku jin ji çanda xwedawendiyê tê bi dûrxistin, li ser textê xwedawendiyê tê daxistin, ji aliyê mirov dikare bêje zihniyeta desthilatdar, zihniyeta ku wê demê nû pêş dikeve, di di zîguratan de, di serdema Someran de wê demê mirov dikare bêje jinê şikestina yekem jiyan kir. Ji ber ku yanî Rêber Abdullah Ocalan jî dibêje, dibêje divê jin ji xwe pirs bike çima evqas koletiyeke kûr? Çima ji çanda xwedawendiyê ber bi koletiyê ve? Yanî eger mirov bi van xalan bifikire, Tê digihêjê ku yanî tirsik ji xwedawendiya jinê hebû ku heya ku ev qas bi plan jin gihîşt asta îro. Yanî piştî em dikarin bêjin êdî di qonaxên ku jin tê re derbas bûye wek sê şikestina em kênin bi nav bikin. Şikestina yekem îşte dema ku jin ji çanda xwedawendiyê tê bi dûrxistin. Şikestina duyem dema ku êdî jin. Yanî avakirina zîgoretan de dest pê dike bi Someriyan. Rast e. Di şikestina duyem de jî dema ku jin dibe hebûneke heram, hebûneke eyb, hebûneke ku rast e. Divê were veşartin. Tim di bin qumaşekî reş de gerek vê jina were veşartin. Bi vê rengî êdî jin ji qonaxekê derbasî qonaxek dibî ji koletiyê. Taban heva giştik yanî bi karên hinika bîn yanî karên bi plan yên zihniyetên cuda yên di bin siya desthilatdariyê bi pêş ketinin de. Êdî di derketina olên yekxwedayî de yanî çawa ku xwedayê li jor, xwedayê mezin, xwedayê civakê tê hesibandin, zilam jî xwedayê jinê hat hesibandin. Yanî zilam ev ev fikre derbazî mêjiyê jinê kir. Û ev tişt dema ku bi hezarsalan berxwe didê, êdî dibê yanî mejiyê jinê yanî di mejiyê jinê de tê rûnişkandin. Wek çandikê tê rûnişkandin. Piştî wê dema ku yanî wek nêrîna min şexsî dema ku êdî zihniyeta desthilatdar dît ku ew tiştê veşartina jinê û ew bi navê heram û eyb êdî nikane baş xizmeta wê zihniyetê bike, êdî kaptalîzm û çawa ku jin di bin siya kaptalîzmê de kirine hebûneke madî, kirine amûreke ji bo fashion, moda, modêl, tiştên wisa, kirîn û firotanê êdî vê vê bi vê ewê tê pêşkêşkirin yanî bi vê îfadeyê ji jinê re dike. Ev jî weke şerekî sar, şerekî taybet li ser jinê taybet. Yanî em dikarin bêjin ku kaptalîzmê nirxên civakê, nirxên mirovahiyê tevahî dan daqurtandin, bes bi taybet para jinê di vê de zêde pir bî. Yanî jinê para xwe ya ku bi rengekî din bibe kole, êdî bibe koleya tiştên mezher, tiştên madî, tiştên seranser, tiştên bê mane bi rengekî nû bû kole. Yanî dîrokeke dûr û dirêj heye ku xwestine îşte jinê bi fi'l faîl wek dibên bikin kole. Û heya astekê gihiştin armancê. Lê ema di vê dema dawiyê de mirov dikare bêje şikestina sisiyê li ser jinê di serdema kapîtalîzmê de wekî hewldan e. Heya niha jî di qonaxeke hewldanê de mayî. Ji ber ku ger tam pêk hatiba niha me li vê derê vê guftugoya nedikir yani. Belê. Ez vê dibêjim. Baş e. Em ê werin gel Birêz Rîhanê. Birêz Rîhanê niha mamoste Zexo jî qalê kirî yanê di seranserî dîrokê de jin rastî sê şikestina hatî. Şikestina yekemîn bi derketina Someran re ye, avakirina zîgoretan. Zihniyeta wê demê baviksalarî serwer dibe. Ya din jî bi derketina olên yekxwedayî, yê din jî bi derketina kapîtalîzmê re. Îro niha di li hemberî vê, yanî li hemberî vê ango mero mînak na bînê ziman. Yanî Someran çi zihniyet da meşandin heta ku jinê bidê qinaetkirin. Yanî ji wê xwedawendiya xwe dûr keve. Her wiha li aliyê din yanî di olên yekxwedayî de wan çi dida meşandin wek zihniyet, wek qinaet da ku jinê dîsa ji wê xwedawendiya xwe dûr bixîne. Her wiha di alî kapîtalîzmê de yanî mînakên jiyanî me re bînê ziman, mamoste Zexo jî gelek anîn ziman. Yanî di heta di alî avakirina dewletê de çi anîn serê jinê? Rastî jî demê ku em behsê van sîsteman bikin yanî em bibîn sîstemên herî xeter û xerab ser bi taybet li ser jin dan meşandin. Yanî belkî bi xetên qaling û qebe em karin bêjin em bibîn hinekî koletiya li ser jin dan meşandin. Lê ema em têkevin hundirê wan de yanî ji ber ku bi taybet di hundir dewleta Somer de em dikarin bigirin dest. Demê ku ev dewlet hat avakirin destpêkê de çawa ku em bibîn hakimiyet Ta xwezayî, hakimiyeta ku bê sulta, bê zordarî, bê yanî em bibîn ferzekî ser were civakê were meşandin, wê demê jin civak bi rêve dibir û hemû em bibîn mewarid çavkaniyên ku ji civakê derdiket dibû mal û milk ji bo hemû yanî endamên wê civakê ji bo biçûkan jî, ji bo mezinan jî, ji bo jinan jî, ji bo mêran jî. Yanî em bibîn sîstemekî xwezayî ya sermadariya hukmê jin dihat meşandin. Lê di wê dewê de yanî ti em bibîn desthilatdarî tune bî. Lê ema bi avakirina dewleta Somer re demê ku ev tebeqat hatin çêkirin di di wê tebeqatno de her tim rola jin ya herî jêr bû. Ji ber ku li li jûr weke xweda ji xwe re çêkirin, weke însanên em bibîn qral, melik ji xwe re çêkirin û di bin bin hakimdariya wan de jî kesên em bibîn di artêşê de yanî artêş weke artêş yanî weke kesên milîtan, kesên esker û di bin herî em bibîn tebeqa herî dawî jî gel û di nav de jin yanî role wan yanî role wan tune bî ama di ser wan tişt dihat ferzkirin. Yanî ev tişt hat meşandin. Di tabî demî ku cîkî desthilatdarî û tebeqatî de were meşandin her tim yanî tiştê ku herî baş ji bo tebeqeyê jûr e tiştê xirab jî tebeqeyê jîr re ye. Ji ber vê yekê jî em bibîn hinekî ev em bibîn rewş bervacî quliban. Rewşa ku jin tî de her tişt di civakê de bi rê ve dibe bi awayekî zelal û rehet êdî sulta li ser wê hat meşandin. Lê ama di wê demê de ne di ferqa xwe de bî ku ev yanî em bibîn li ser wê hatî meşandin. Bin navî em bibîn ev qoral e, ev melik e, divê ku gotina wê were meşandin yanî li ser wê hat xwestin vê rengî bidin meşandin. Di heman demê de sîstema em bibîn di olan de bi taybet di ola îslamî de yanî di ola mesîhî de yanî ev tişt dîsa jî di reke ola de jî hat meşandin. Yanî mînak weke meselan di hundir dîna mesîhî de jî yanî rola jin zîde berbiçav tune bû. Yanî em bibîn yanî nedihat bêlêkirin yan jî em bibîn li pişt dihat hêştin ji ber ku di ola mesîhî de jî meselan em bibîn ber heykelê em bibîn sîstema Sembola Meryem tê pêşî çavê me. Weke jineke şikestî, weke jinekî stûxar, weke jinekî dev ji xwe berdaye yanî vî rengî bêçare ji me re temsîl kirin ji bo ku me re temsîl bikin hemû jin di wê waqe'ê Meryem de jiyan bikin. Lê di heqîqet de yanî kesayetên em bibîn mesîhiyetê de jî jinên hebîn yanî em bibîn rola wan pêşeng pêşengtiyê hebîn. Lê ama weke dîrokê xwest vê tiştî ji hûrê rabike ji ber ku dixwestin vê sermerdayê dîrokê biguherînin. Bikin sîstemekî desthilatdar, sîstemekî em bibîn baviksalarî yê ku rola em bibîn mêran tî de li pêş bê, ne rola yanî rola zilaman tî de li pêş bê. Ji ber vê yekê jî di heman demê de di îslamê de jî. Bi navê ku yanî heval Zaxo jî da diyar kirin û gerek jin îtaetê ji mêrê xwe re bike, gerek jin îtaetê ji dê û bavê xwe re bike. Her tim eger kesekî yanî îtaetê ji hevjînê xwe re bike wê derbazî cinetê bibe. Yanî ji ber ku di cinetê de yanî eger her tiştekî di jinê re were gotin ew qebûl bike û yanî bi hurmet nêz bibe wê demê ew kesayetekî baş e û yanî rast rast derbazî cinetê dibe. Bi vî şeklî xwestin yanî bi rengekî weke jinê kedî bikin, jinê bikin bin bin navê heram û helal de, bin navê ku yanî ev dîn e, li nabê dengê jin derkeve, nabê rûla jin yanî nabê jin derkeve kolana, nabê deng kes dengê jinê bibîse. Bin vê navê de yanî weke jinê kirin em bibîn qefesekî biçûk, qefesekî em bibîn Ji xwe ne bawer bê di heman demê de qefesekî weke bi navî qefesekî zêrîn jê re hat navkirin bi tenê jin dikarê bizewicî di hundir malbetê de weke dayîk weke xizmetkarê malbetê kanê rolê xwe bilîzê. Yanî ev astengî jê re dît nadin û jinê li gorî wê demê yanî ez ji xwe re ji bo ku xwe biparêzê di heman demê de ji ber ku di cahiliyetê de jin dihatin em bibîn bi saxî dihatin bin axkirin ji ber ku ji vê rewşê xilas bibe xwe biparêzê û yanî berdewamiya xwe heta rojê îro jî berdewam bike. Ev rewş ji xwe re qebûl kirin. Tavî tabî yanî jinên ku em ê bîn pêşengtî kirine, jinên ku dest dane ji bo ku ev ol were belavkirin hebîn. Lê ama kesayetên ku xwestin rengê heqîqetê veşêrin jî li beramberî vî tiştî hebîn. Ji ber vê yekê jî dema em digihîştin ser ma yanî em bibîn serdema ku niha em tî de jiyan dikin yê ku dixwazin em bibîn jin ji vê koletiyê û ji vê vê taritiyê derbixînin, rizgar bikin, ber bi ronahiyê ve derxînin bi rengekî Çaw dîsa carekî din mixabin yanî bi rengekî em bibên ne ku waqîa û rastiya jinê û heqîqetê jinê derxînin. Bi rengekî ku jin bibe em bibîn model, bibe jinekî bibe ciyê em bibîn her kes meraq bike ku vê re em bibîn jiyan bike, her kes meraq bike ku vê re em bibîn weke Wek keseyetekî herî xweşik bi rengê ku em bibîn sîstema kapîtalîst ji me re resim kiriye ku jina ku zirav, jina ku çavê wê rengê wê bi yek rengekî, bi yek bedenî, yek ewê vî vê jina xwestin bikin model di nav civakê de ew bikin û bihêlin ku zihniyeteke di nav hemî jinan de were meşandin ku em her kes rengê xwe bi wê rengî wê jinê bikin ku resmiyetê ji me re diyar kiriye ji ber ku em ji heqîqet û waqi'a xwe yê esasî derkefin. Ji ber ku rastiya me ne ev tiştê ku ji me re hatiye diyarkirin di xîlalê vê sîstemê ku ser me dane meşandin. Rastiya me tiştekî hîn zêdetir bi nirxtir e. Em weke li cewhera xwe yê neolîtîkê vegerin, cewhera wê xwe ya xwezayî vegerin û bibin yanî jinên ku bi rastî jî di hundir xwe de hemû pîvanên exlaqî û em bibîn exlaqî û yê jin dihewînin. Belê. Birêz Rîhanî niha we qalê kirê ev sê qonaxên şikestinê yên jinan we qalê kirê we mînak jî zengîn kirin. Niha bi derketina dewletên netewî re di wê derê de rewşa jinê çawa bî? Rastî jî bi taybet di derketina dewletên netewî de bi taybet em dikarin di hundir Rojhilata Navîn de binirxînin. Wek gewdeyê kapîtalîzmê Erê rast e ew jî yanî hev berdewamiya vê siyasetên ku li ser jin hatin meşandin. Di hundir vê sîstemê de zatî demê ku modela netew dewlet hat avakirin di hundir vê herêmê de bi taybet ev zêdetir di hundir herêma Rojhilata Navîn de hat meşandin. Lê em ji bîr neke ev jî destê sîstema kapîtalîst hat avakirin. Ji ber vê yekê jî modela ku dixwestin jin tî de derkefê jinekî bişebihê sîstema zilam ev dan pîşê me. Bi taybet em mînakên wê li ber bi çav in. Yanî weke em bibîn Tansu Çiller li Tirkiyeyê, em bibîn Merkel li Almanyayê û bi yanî bi sedan jinên vî rengî hene ku em bibîn sîstemê ji xwe re pejirandin weke sîstemê ku ev jin temsîla em bibîn vê temsîla jinan dike di vê dewletê de. Yanî paş û rêvebir e. Erê lê ama di Lê ama bi çi zihniyetê rêvebirtiyê dike? Bi zihniyetekî ku li dijî jintiya jinê. Yanî şer şer bi zihniyeta jin re dikir. Şer şer bi waqî û heqîqeta jin re dikir. Yanî ev tişt model li xwestin ser me bidin ferzkirin û mînakên vî rengî yanî di li ber bi çav hene yanî civakê dîtine jî yanî ji ber ku di şekil de jin in lê ama di rastiya wan de yanî dikevin min xizmeta sîstemên desthilatdar yê ku dixwazin her tim yanî me bikin bibî amûreke di destê vê sîstemê de weke dixwazin me ji xwe re bişixulînin. Belê, yanê wek pişaftin û xwe pişaftin. Destpêkê de ew pişaftinê didin meşandin, pê re jî tu bi xwe xwe bipişivî. Belê, baş e, em ê herin gel Mamoste Zexo. Mamoste Zexo niha Birêz Rîhan gelekî mînakin hanîn yanê wek dibêjin cûreyên ku. Jin rastêhatî ji tundiyê, ji rastiya wê dûrxistin gelek mînan anîn ziman. Niha li hemberî wê piştî heştê Azarê taybet rewşa jinê ber bi ku ve çû? Em ê pişt re werin ser taybet şoreşa nozdehê Tîrmehê. Ema di cîhanê de giştî yanê piştî ew bûyera ku li New Yorkê qewimiye rewşa jinê yanê wek dibê rêjeya ku jin xwe nas bike gişt çi astê di tevahî cîhanê de. Niha bi rastî jî jin yanî li hember ev qas şikestin û ev qas bûyer û ev qas tundî li ser hatiye meşandin lê rojekê jî jinê xeta berxwedaniyê û bilindkirina têkoşînê bernedaye. Yanî ev jî hêjayî gotinê ye ku yanî her tim em li hember van tiştan Jina berxwedêr li pêşiya xwe dibînin. Jina ku dev ji têkoşînê ber nade em li pêşiya xwe dibînin. Mînakên wan jî pir in. Yanî heval Rêhan jî got, yanî heştê Adarê çawa bo heştê Adarê, çawa bo Roja Cîhanî ya Jinê bi pêşengtiya jinên siyasetmedar, jinên zane, jinên çalakvan ew jî Clara Zetkin, Rosa Luxemburg yanî kesên ku nehiştine ku mafê jinan neyê girtin an jî keda jinan vala biçe an jî ew bûyer were tepisandin. An jî bi temamî teslîmkariyê qebûl bikin. Erê. Yanî jinên ku heya roja îro hêştine ku tevahî jin teslîmkariyê qebûl nekin hene û li ber çavan e û navên wan jî bilind in yanî. Êdî ji me re ne girîng e ew jin di çend saliya xwe de çûn ser dilvaniya xwe an jî hene an jî tune ne. Ji me re girîng e tiştên ku kirin. Ji ber ku bûyera em li ser diaxifin sedsalek û nîv yanî 150 160 sal in e. Ne ne ji zû de ye. Ji bo vê jî jinên ku ev roj gihiştin gihandina asta îro karê wan, keda wan, berxwedaniya wan ji me re girîng e. Yanî em gihiştin vê astê. Belê yanî birêz Zexo yanî piştî wê bûyerê piştî heştê Adara 1857an yanî çi guhertin ket rewşa jinê di tevî sîstema heyî de? Yanî mirov dikare bêjê jin li tevahî cîhanê demê di piş wê biryara Neteweyên Yekbûyî ku heştê Adarê bibe roja jinê dema ku radibin serhildana û bi rêzeçalakiya radibin ev yek rewşa jinê an jî asta ku jin gihîştiye di tevahî cîhanê de heya astekê ji me re berbiçav dike yanî. Jin êdî yanî fêr bû ku yanî mafxwarin mafxwarin li serê wê çênebe. Jin êdî fêr bû ku bi berxwedaniyê mirov digihêje her tiştî. Jin fêr bû ku mafê wê heye ku têkoşînê bilind bike, mafê wê heye ku daxwazên ku ew dixwaze bike. Mafê wê di her tiştî de heye û ne her tiştekî ku sîstema dewletê got webe hew dûxrê ye yanî hew rast e. Yanî jin fêrî van tiştan bû, jin ev tişt nas kirin di rastiyê de. Û heya rojê îro jî asta jinê li tevahî cîhanê di serhildanê de ye, di rêxistinkirina jinan de, di rêxistinkirina em bêjin yanî yekîtiyên jinan de îtîhadet nîseiyê. Tabî her welatek yanî di têkoşînekê de ye, di berxwedaniyekê de ye li hember wê li hember wê sîstemê ku wê welatî bi rê ve dibe yê ku desthilatdar. Lê ema merov dikare bêje piştî wê jî Pir jin derketin. Meselen jinên zanyar derketin, jinên ku bi mafê jinan bang kirine, jinên ku bi dozê jinê nirxandine û heya astikê hêştine ku jin êdî li xwe vegerê. Mirov dikare bêjê yek ji wana Simone de Beauvoir e. Meselen Simone de Beauvoir pir bi mafê jinê deng kirî, pir li ser dozê jinê nirxandin kirine, pir xwestiye ku yanî Parek wê jî di vegerandina jinê li cewherê xwedawenda civaka xwezayî hebe. Yanî mînak pir in. Rewşa jinê gihîşt astekê ku êdî jin yanî cewherê xwe nas dike. Jin dikare meselen. Bi tiştekî denkê navê xwe dîroka jinê, yanî dîroka jinê derket holê. Dîroka ku her tim hatibû tepisandin bi destê desthilatdaran, dîroka ku di tarîtiyê de hatibû hêştin. Yanî piştî ku me ev dîrok nas kir, me nas kir ku dîrokek ne yanî ne hindik, dîrokek ne ku di astek ne ne yanî bilind de. Dîrokek dûr e, dîrokek dirêj e, dîrokek pir bûyer tê de hene, dîrokek ku jinê rastî jî xwe tê de isbat kirî heye. Taban heta bî roja me yê îro, yanî em dikarin bêjin bi destpêkirina şoreşa Rojava re hîn zêdetir di nozdehê Tîrmehê de di 2002 hîn zêdetir jin gihîşt astekê ku xwe bik xwe xwe bi rêxistin bike, xwe zane bike, xwe perwerde bike, hîn zêdetir vegerê cewherê xwe û mînakên van jî an jî tiştê ku vê yekê teqez dike, piştrast dike lehengên ku niha yanî bûne şehîd, bûne kerwanên şehîdan. Mînak pir in, Arîn Mîrkan e, Avesta Xabûr e, Barîn Kobanê, kesên ku bi cesareta xwe ya jinê ya ya ku di esas de, di eslê xwe de ya jinan lê ema jê hatibû standin, xwe teqandine di dijmin de, kesên ku rastî jî herêm rizgar kirine, kesên ku ala yanî nîşana serkeftinê hildane jûr. Ev jî yanî mînakên berbiçav in an jî mirov dikare bêje teqezkirina asta ku em kê li ser biaxivin ya ku jin gihîştiye di şoreşa Rojava de. Belê baş e. Mamoste Zexo niha ji alî sîstemê ve yanî têdî sîstema desthilatdar di tevahî dinyayê de piştî heştê Adarê pejirandina wan ji bo daxwazên jina bi çi rengî ye? Niha sîstema desthilatdar yanî gorî em dibînin sîstema desthilatdar carekê jî ji desthilatdariya xwe venegeriye. Lê ema di derna de mecbûr e ku daxwazên jina qebûl bike. Ji ber ku dibînê êdî asta zanabûna jinê Yanî ez her tim dibêjim, ez dibêjim tiştê koletî, koletiyên bi plan an jî bûyerên bi plan yên ku li ser jinan hatine kirin tê wateya tirsa desthilatdarî an jî mejiyê desthilatdaran ji hêza jinê. Yanî kesek ewqas jê netirsê rastî jî te ewqas hesab jê re nake yanî. Ev jî tê vê wateyê. Ji bo wê jî sîstemên desthilatdar heya roja îro jî ji ya xwe venegerîne û Carekê jî teredud nebînin ku jinê bidin çewisandin an jî hêza wê bidin tepisandin an jî biçûk bixin di civaka de û her tiştê ku jin pê re dibe vala derxînin. Lê ema rêxistinên jin, tevgerên jin em dikarin bêjin di pêşengtiya me de jî weke Şoreşa Rojava gerîlayên serê çiya, gerîlayên jin ya Jastar, Yanî me daye isbatkirin ku em jî ji ya xwe venegerin. Em jî ji têkoşîna xwe venegerin, ji berxwedaniya xwe venegerin. Em ê vê zihniyetê bi vê zihniyetê re şer bikin heyanî ku em digihêjin hevjiyana azad. Heyanî ku em bigihêjin hevsengiya civakî. Heyanî ku em jinê rastî jî cewherê jinê derxînin pêş û sîstema desthilatdar jî şaş derxînin. Belê, baş e. Em ê werin gel Birêz Rîhanê. Birêz Rîhan niha Mamoste Zexo jî anî ziman wek dibê rêjeya piştî ku heştê Adarê rêjeya ku jin yanî rewşa jinê tevayî tê de hatiye guhertin gelek mînakê wê jî dan. Niha em werin taybet bi destpêkirina şoreşa Rojava, şoreşa nozdehê Tîrmehê. Mirov di alî hem sazî, hem dezgeh, hem yanê di alî madî û manewî de mirov çi hîs dike, çi guhertin tê de çêbî, yanê bi mînakin wek dibê mînakên zindî ji vê şoreşê me re bide da ku baştir were naskirin. Wî vê yekê çawa dibînin? Rastî jî demê ku em werin ser behsê şoreşa nozdehê Tîrmehê bikin, helbet em divê ku em bal bikişînin ser em bibîn çavkaniya vê fikrê ji ku derê hatiye. Ji ber ku bi derketina Rêber Apo, Rêber Abdullah Ocalan bi belavkirina vê fikrê azadiyê di nav civakên Kurd û Rojhilata Navîn de yanî ev yanî hev hêj hîn zêdetir bermahî wek dibî berhemekî ji berhemên şoreşa Tevgera Azadiyê ku di herêmê de dayî meşandin, yek jî şoreşa 19 Tîrmehê ji ber ku gelê Rojavayê Kurdistanê bibin xwedî statû, bibin xwedî maf. Lê ev şoreşa 19 Tîrmehê niha jî bi şoreşa jin tê naskirin. Yanî hev yanî di cîhanê û di alemê de hatiye pejirandin. Yanî demê ku behsa şoreşa 19 Tîrmehê dikin her dem bal tê kişandin ser şoreşa jin ku di hundir vê şoreşê de şoreşek di hundir şoreşê de hatiye avakirin. Yanî zate ev jî yanî bi xwe ji xwe yanî em bibîn Yanî bê ku em berê ku em nav bikin sîstemên cîhanê, em bibîn civakên ku vê sîstemê me nas dikin ev tişt ev şîrove jê re danîne. Bi taybet di derketina em bibîn vê şoreşê de di destpêka wê de ji avakirina malên gel de ji avakirina malên jin de di wê derê de dest pê kir. Lê tevlîbûna jin di nav refên vê şoreşê de di hemû qadan de em bibîn çi qadê leşkerî de weke bi taybet Di nava YXK'ê de, navê YPG'ê de destpêkê tevlîbûna hevalên jin hebî hetanî ku gihîştin astekî ku bibîn em bibîn ketîbe yan jî Rêxistina wê rêxistina wan hat avakirin. Di 2013 de rêxistina YPJ'ê hat avakirin weke Yekîneyên Parastina Jin di hundir Rojavayê Kurdistanê de. Yanî ev yanî em bibîn serkeftina destpêkê ku ev şoreş bi dest xistiye. Di heman demê de em dikarin bêjin yanî ku avakirina sîstema weke Rêxistina Kongra Star yê ku di hemû beşên civakê di nav xwe de dihewînê, hemû pêkhatayên de êdî ev rêxistin jî roj bi roj mezintir dibe û giştî qonaxekî mezintir êdî yanî di rêxistinbûyîna xwe ne tenê di hundir Rojavayê Kurdistanê de belavî der ciyê dîtir kir jî weke Başûrê Kurdistanê, weke Lubnanê, weke Ewropa yanî ev rêxistinê di ku vê derê dest pê kiriye esas û bingehekî xwe Xurt ji îdeolojiya Rêber Apo girtiye, ji em bibîn ji ji encama mîrasa û tecrûbeyên û keda ku dayikên destpêkê ku dane di hundir vê şoreşê de heta rojê îro jî yanî ev mînakên berbiçav in. Yê din em dikarin bêjin weke sîstema hevseroktiyê ye ku di hundir hemû sazî di hemî saziyan de, di hemû qadan de, di hemû komîteyan de, li her derekê de ku hebûna jintî de gereke yanî ne tenê 50% be yanî bibîn nîv nîv. Yanî her ciyekî de gereke rola jin jî tê de hebe, rola mêr jî tê de hebe. Ji ber ku her tim em weke em dibêjin yani di hundir şoreşan de hundir rêxistinê ku derketin bi taybet piştî tekoşîna jin yani mesela tevgerên femînîst jî hene. Ew her tim zêdetir girîngî didin jin ku jin pêşengtiyê bike. Lê ama em dibêjin ku em ji ber ku em sîstemekî demokrasî ava dikin, sîstemekî wek hev ser felsefa dualîtî. Ser felsefekî ku her du alî yanî hevsengiyekî navberî wan de were çêkirin yanî jin û mêr bi hevdu re karibin civakê giştî bi rêve bibin. Ji ber vê yekê sîstema hevseroktiyê hat avakirin. Yanî ev jî yanî balekî bal kişandinê ji bo hemû sîstemên cîhanê de. Ji ber ku terzê cîhan giştî xwe bi tî de xwe bi rêve dibe, terza yek destiyê ye. Yanî yek zihniyet yek kes bi rêve dibe. Lê ama di hundir vê şoreşê de ev sîstema hevseroktiyê bi nêrîna jin û mêr û çawa kanibin bibin ciyê çareseriyê ji pirsgirêkên heyî di hundir vê civakê de kanibin rolekî bileyîzin. Di heman demê de yanî em dikarin bêjin di hundir vê şoreşê de êdî rêxistinên jin hîn zêdetir xwe berfereh kirin, belav kirin. Yanî êdî rêxistinên em bibîn weke tevgerên jinên ereb rêxistinên wan cuda çêbî wek Tecema Nîsa Zenûbiye, em bibîn weke Tecema Bês Nehrên ez bawer dikim yê jinên Suryan di heman demê de yanî jinên Îzdî her pêkhateyên ku di vê herêmê de heye weke xwesertiyeke xwe ava kirin û di heman demê de jî vegerîn ser kok û cewherên xwe yên destpêkê yanî çanda xwe parastin û di heman demê de di nirvê şoreşê de xwe dan îsbat kirin. Yanî ev berhemên ku giştî di herî dawî de em dikarin bêjin yanî zaten di pêşxistina em bibîn zanista jineolojiyê yê zêdetir niha balê dinyayê û balê hemû jinên cîhanê dikişînê ser xwe û yanî yanî em bibîn berhemekî mezin hat çêkirin. Di heman demê de em dikarin bêjin yanî mînakên zêdetir yanî kesayetên ku tevlî vê şoreşê bîne ne tenê di hundir Rojavayê Kurdistanê de yanî balê kesayetên enternasyonel kişand ser vê şoreşê niha tu dibînê kesên em bibîn ji Almanya, ji Îngiltra, em bibîn ji Katalonya, ji her bajarekî di her ciyekî de ku em bibîn meraqa wan ji bo azadiyê, meraqa wan ji bo avakirina vê sîstemê dixwazin ji ber vê yekê ji berê xwe dane Rojavayê Kurdistanê îro kesayetên enternasyonel nav me de hene. Û di nav me de jî gihîştina astekê ku canê xwe dane. Çawa ku şehîdên me ku em bibîn çêbîne, şehîdên me yên jin çêbîne, şehîdên jin yên enternasyonel jî çêbîne. Ev jî yanî ji bo yanî ev jî gavekî guhertinê di hundir cîhanê de. Ji ber ku li herêmekî ewqas xwestin di taritiyê de bimîne, xwestin di belaya şer de bibîne, dixwestin krîzan de derbas bike, bi taybet di krîza Sûriyê ku hatî meşandin, li vê derê di hundir vê krîzê de weke şoreşek hat avakirin, şoreşa nozdeh tirmehê di hundir de şoreşa jin hat avakirin. Ev şoreş jî hîro bûye hemîzgehekî ji bo hemî kesayet, hemû jinên ku dixwazin ji bo azadiyê xwe tekoşîn bikin tev digerin û heya rojê îro jî Yanî em bibîn berhemên mezintir û mezintirîn hîn derdixînin û roj bi roj jî hîn wê zêdetir jî bibe. Belê baş e em ê herin gel mamoste Zexo. Belê mamoste Zexo niha ji bo hevsengiya ku di cîhanê de were çêkirin yanê te dî hevdu temamkirin felsefeya dualîtî ev jî felsefa Zeredeşt e yanê ya Mezopotamyayê ya ê wek dibên gelê Arî gelê Kurd Li ser vê felsefê ev jiyanê dayî dest pê kirin wek dergûşa mirovayî jî hatî naskirin. Niha li gorî nirîna we divê çi bê kirin da ku hevjiyana azad pêk were, desthilatdarî tune bibe, yanî her du zayend hevdu temam bikin û jiyaneke hevbeş bi hev re bidin jiyankirin? Di vê alî de em dikarin herî zêde girîngiyê bidin perwerdê. Di dawiyê de bi perwerdeyê ancax zihniyet werin guhertin, ancax werin sererastkirin. Guhertinê zihniyetê jî ne ewqas karekî hêsan e yanî. Yanî Serok Apo dibêjê guhertina zihniyetekê ji parçekirina atomekê dijwartir e yanî li vê astê karekî zehmet e. Lê yanî Me wek rêxistinên jin, rêxistinên Kongra Star, Heval Rîhan jî pir rêxistin anîn ziman. Me ev kar dayî ber çavê xwe, me êdî xistî meriyetê yanî me xistiye êdî pêkanînê. Heyanî ku em hevsengiyekê di navber her du zayendan de çêkin û hevjiyaneke azad pêk bînin an jî jiyan bikin. Divê her du zayend her du zayend jî vegerin cewherê xwe. Ji ber ku em nikarin bêjin tenê jin ji cewherê jintiyê bi dûr ketiye. Zilam jî ji cewherê mirovatiyê bi dûr ketiye yanî. Di destpêka mirovbûnê de, di destpêka jiyanê de, di civaka xwezayî de ne zilam desthilatdar bû ne jî jin kole bû. Ji bo vê jî Eger herdik vegerin cewherê xwe wê demê em ê kênibin hevsengiyekê çêkin. Vegerandina li cewher jî ê bi çi rengî bê? Ê bi rengê perwerdê bê, zanekirin, xwe pêşxistin, xwe naskirin. Ji bo vê jî yanî yek ji rêzeçalakiyên vê salê yê heştê Azarê perwerdekirina yanî vekirina dewreyên perwerdekirina mêr. Yanî min xwest ez wê jî wek mînak bidim da ku heman mijar e. Yanî perwerdekirina mêr jî ew jî li ser milê jinan e, perwerdekirina jin jî li ser milê jinê ye. Perwerdekirina xwe û perwerdekirina hevalê xwe yê mêr her du li ser me ye. Ancax bi vê rengî mirov dikaribe di hevsengiyekê de jiyan bike. Belê. Baş e, em ê werin gel Birêz Rîhanê. Birêz Rîhanê dema me jî qediye, em ê pirsa dawî ji we bipirsin. Wek rêxistinên jin li Şehbayê Ji bo roja heştê Adarê we çi hazir kiriye, hûn ê rêze çalakiyên we çi ne? Ji xwe zaten demê her sal heştê Adarê tê her tim hazirtiyê me û her tim û ne tenê ji bo heştê Adarê hemû rojên me zaten di çalakî û di berxwedaniyê û di em bibîn di seknên li hember zihniyetên desthilatdar em derbas dikin. Lê ama îsal jî weke dîsa her tim zaten di bin slogana giştî ya ku hatiye pejirandin bi vîna jina azad em ê sîstemên dagirkerî, tecrîd û înkarê têk bibin. Ji ber vê yekê jî hewldanên me hene ku em hîn zêdetir ji ber ku di vê rojê de di her derekê de weke semîner, weke civîn werin darxistin di wetaya wê rojê de di berhema dîroka jin ku yanî dîroka berxwedaniya ku di ji bo vê rojê hatî meşandin heta rojê îro were naskirin di heman demê de di hundir wan semîneran de hîn zêdetir îdeolojiya rizgariya jin were şirovekirin ji hemû jinan re ji ber ku ev pîlansazî wê di hemû taxan de di hemû gundan. gundan de, ser astê hemû navçeyên ku di hundir Şehbayê de hene wê were meşandin. Her zaten eval Zaxo jî da diyar kirin ji ber ku ev gava yekemîn e ji bo ku em bigihînin jiyana azad û wek hev guhartina zihniyet e. Ji ber vê yekê jî weke perwerdeyekî wê were vekirin li ser astî sê rojan bi beşdarbûna hevalên mêr di hundir vê perwerdeyê de. Yanî ev yanî perwerde jî zaten di mijarên ku zilam jî mêr jî nas bikin ku dîroka vê rojê ji ku ve hatiye, ev tekoşîna ku li hemberamberî vê rojê hatiye meşandin li ser kijan astî ye, zihniyeta cinsiyetperestî ye ku di hundir civakê de heye çawa kanibin li hember wê li hember wê kanibin xwe rizgar bikin ji wê zihniyetê û di heman demê de çawa dikaribin hîn zêdetir sîstema hevserokiyê di hundir civakê de bidin meşandin. Ji ber vê yekê jî hewldan û yanî ew heye. Di heman demê de yanî zaten eynî em bibîn ji ber ku di dîroka em bibîn Rojavayê Kurdistanê de heta rojê îro jî her tim yanî qurbaniyên mezin hatine dayîn şehîd jî çêbîne ji ber vê yekê jî bîranîna we şehîdna jî were kirin li ser goristanê şehîda wê mûm were vêxistin ji bo bîranîna hemû şehîdên di hundir şoreşa Rojava yanî bibîn taybet di şehba de şehîd ketine û ji tekoşîn kirine şehîdên jin. Û di heman demê de wê em bibînin weke şahiyekî lê ama berî şahiyekî wê bi meşekî girseyî ji tevlîbûna hemû jinan di hundir vê qadê de wê derbazî cihê mîtîngê bibin. Yanî ev pîlansaziyên me yên sereke ne ku divê ew ê de zaten û li gor her cihê ku em bibînin her navçe zaten bederê wan jî hene her tiştin cudatir jî pêş bixînin. Lê di esas de yanî xebat û armancê me ku sereke Ku em hemû jinên ku di vê herêmê de hene di wê rojê de rabin ser piya û dengê xwe li hember vê siyasetên em bibîn dixwazin me qir bikin, dixwazin dagirkeriyê ser me bidin meşandin û her wiha dixwazin tecrîda di şexsê Rêber Apo de li ser sîstema em bibîn wekheviyê bidin meşandin li hember vê em ê tekoşîna xwe bilindtir bikin û dengê xwe bi dinyayê re parve bikin. Ji ber vê yekê jî yanî çalakiyên ku me bi rêxistin kirine zaten bi vê awayî ê bidin werin meşandin. Belê, baş e. Birêz Rîhanê eger mesaja we yê dawî hebe hema ku hûn dikarin bêjin. Rastî jî em demê hiro em heştê azarê nêzîk dibê em her sal sal em bi bîr tînin. Em di heman demê de jî em jî weke jinên ku di vê qonaxê de em hewl didin xwe bi rêxistin bikin bi navê hemû jinan em jî dibêjin wê bi jin jiyan azadî re em ê bi şoreşekî cîhanî li her derê belav bikin û bi tekoşîna me, bi rêxistinbûyîna me, bi perwerde, bi hevsengî, bi em bibîn bi alîkariya Wekheviya di navberê jin û mêr de em ê vê tişkan bibin va siyasetên ku li ser me tê meşandin em ê ji holê rabikin û tune bikin û vala derxînin. Belê, baş e. Birêz Zexo eger mesaja we yê dawî hebe hûn dikarin bêjin. Mesaja me ya dawî em bangî tevahî jinên cîhanê dikin taybet jinên Kurd. Em dibêjin bedew bin, estetîk bin, xwe pêş bixin, xwe zane bikin, her dem têkoşînê bilind bikin. Belê, baş e. Mixabin bi vê awayî em digihînin dawiya xeleke xwe yê îro. Di dawiyê de em spasiya her du mêvanên xwe yê hêja û qedirbilind dikin. Îro bi me re bî mêvana yekemîn birêz Zexocan Hisên. Mamoste Zexo gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinê we yê giranbiha. Her wiha em spasiya mêvana xwe yê duyemîn birêz Rîhanê Elo. Birêz Rîhanê gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbiha. Careke din em heştê Azarê hem li we û hem jî li temaşvanên me yê hêja bi rûmet pîroz dikin. Belê temaşvanên me yê hêja û ezîz, spasiya herî mezin ji bo we ye. Mala we ava ku heta vê kêliya dawiyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xelek wê li gorî dilê we bê. Ta xelekek din her şad û bextewar bin.